Dibistaneke hikûmî li navçeya Qoserê li Mêrdînê ev çar sal in li ser hev pêşbirka xwendina helbestên Kurdî rêk dixe. Ji 28 dibistanan 28 xwendekarên ku dersa Kurdî hilbijartine ketine pêşbirkê. Xwendekareke ji Dirbîsiya Rojavayê Kurdistanê bû yekemîn. Endamê jûriya pêşbirkê û mamosteyê Zanîngeha Artuklu Kenan Nado dibêje, Ev pêşbirk her sal li ser navê helbestvanekî Kurd tê çêkirin. Sala yekê li ser navê Baba Tahirê Hemedanî bû, piştre li ser navê Melayê Cizîrî bû, par li ser navê Feqiyê Teyran bû, îsal jî ev pêşbirk li ser navê Ehmedê Xanî ye. Maşala Dekak raport amade kir. Tu ne ya vê dinê bû. Li vê dibistana amadeyî ya dewletê ku li Qosera Mêrdînê ye, vê carê dengê helbestên kurdî bilind dibe. Bila êdî şa bibin. Li vê dibistanê çar sal in ku pêşbirga helbestên kurdî tê lidarxistin. Ji 28 dibistanên navîn 28 xwendekarên ku dersên kurdî hilbijartine tevlî pêşbirgê bûn. Her sal li ser navê helbestvanekî, şairekî kurd de tê kirin. Di serî de li ser navê Baba Tahir hate kirin, pey wî li ser navê Melayê Cizîrî, par li ser navê Feqî Teyran bû, îsal jî li ser navê Ehmedê Xanî ev pêşbirka helbest xwendinî tê kirin. Em ji baranê hatine û zarokên hêviyê ne. Di pêşbirgê de Sorgul Huseynî ku koçbera Rojava ye, bû yekemîn. Di şevên tarî de em. Bi gerçeğî xweş bû. Min xweş xwend ne xweş xwend ew gorî wan bû. Bes ama dîsa ji bûm birîncî. Spas dikim. Qîzan bû yekemîn kêfa min pir hat. Em ji Dirbêsiyê ne û vaye em îsal 12 salê me em hatin vê derkê. Di pêşbirka xwendina helbestên kurdî de hem kelecan û hem jî coş û peroşeke mezin hebû. Tahmek pir xweş e. Ji vê sê saet niha de em hatine em li vir sekinîne. Tu rastî bixwazî jî yanî me nizanim bê çawa wext derbas bû. Hesekî pir xweş e. Wexta em wan ser sahneyê dibînin em kêfxweş dibin. Ez dixwazim zarok li kurdî zanibin, hez bikin. Ev pêşbirk ji bo dibistanên Mêrdînê û hemû navçeyên wê êdî bûye kevneşopiyeke wêjeya kurdî. Ev kevneşopî bûye gotin û ji zimanê van zarokan diherike ser kaniya kurdî. Ehmedê Xanî di Nûbihara Biçûkan de dibêje, Ne ji bo sahibrewacan belkî ji bo biçûkên kurmancan. Ev bernameya ku ji bo zarokan hatiye çêkirin, ger li bajarên din ên welat jî belav be, wê çaxê wê watedartir bibe. Maşallah Dekak, Rûdaw, Mêrdîn. Mala we ava we temaşe kirin heta sibe saet heft xatirê we.